Kenan Berekat hevserokê Desteya Navxwe ji Rimêlanê bi min re ye. Kak Kenan bi xêr hatî. Ev şer wê here li ku derê re weste li gor nerina we? Ji doh de berdewam dike. Şeva we jî xweş bê. Çend carê nû jî çend carê din jî çê bûye îro germtir bû. Diçe ku derê ev şer e? Berê vî şerî li ku derê ye? Belê şeva we xweş bê. Şeva ku hemû tefezevanên Rûdawê bi xêr bê. Destpêkê ji xwe bi navê Rêveberiya Xweser, bi navê Desteya Hundirîn ya Herêma Cezîrê her wiha Hêzê Ewlehiya Hundir em sersaxî taybet ji bo malbata Şehîd Xalid Hacî endamên Hêzê Ewlehiyê em dibînin yê ku şehîd ketî bi rastî jî di êrîşeke hovana ji aliyê grûpên bi navê Dîfa El Wetenî li kolanên Qamişlo li aliyê Hara Tey Yanî ew êrîşa ku çêbûyî yekemîn ji xwe em dine ra ragihandinê hêzên bi navê Dîfa El Wetenî berpirsyara ser va tiştê ku niha tê kirin. Ji ber wa êrîş kiriya wa êrîşî nuqtê me kirina û ser esasê wê êrîşê jî endamekî me şehîd ketiya. Yanî em hişkere em didine ra gotî cîhanê her wiha hikûmeta Şamê an jî Rûsya jî ev bi îtîbarê ciheke damin e ji bo meselê Sûrî herdu berpirsyar in ser va tevlîhevîha. Belê. Kek Kenan yanî qasî ku min ji te fêm kir destê hikûmeta Sûrî û destê Rûsya di van bûyeran de heye, di van êrişan de heye. Hûn rastî êrişê hatine we êriş nekiriye. Milîşyatên Tey yan jî Dîfa El Wetenî êrişî we kirine. Armanca Rûsya û armanca hikûmetê ji vê yekê wê çi be? Yanî wê çima vê tevlîhevî çê bikin? Yanî niha ev ji xwe berpirsyar in. Çawa berpirsyar in? Ji ber ev hêza bi navê Dîfa Wetenî bi we ve girêdayî ye, bi rejîma Sûriye ve girêdayî ye û Rûs jî dikarikî bije ew terefek e, terefekî ji aliyê rejîmê ve. Niha ev êrîşê he bi rastî jî di vê qonaxa niha de ne cara yekemîn e çêdibê. Gelek cara jî ev êrîşê he çêbûne. Yanî hûn zanin wek Bakur û Rojhilatê Sûrî çi qasî kedên mezin hatiye kirin ji bo parastina hemû gelê herêmê, Kurdê xwe bi Erebê xwe bi Siryanê xwe bi hemû êlê xwe. Yanî sîstemek li vê herêmê hatiye avakirin, nava wê sîstemê de jî sîstema ewlehiyê ye. Yanî gelê me ji bo roja xwe, ji bo jiyana xwe her wiha îro rojek wan ha em tê de weke meha Remezanê aliyê misilmana de her wiha jî ji xwe Nexweşiya ku hatî belakirin bi navê korona wan e. Ser vê rewşa jî dixwazin va tevlîheviya çê bikin. Aha. Naveroka naveroka karê me de ji xwe hûn zanin yanî hêzê ewlehiya hundir hemû netewa di nav de taybet jî netewên ereb niha îro wek endamên asayîşê wek endamê ewlehiya hundir nav de ne. Yanî di nava me de jî ew ferq û cuda tune ye. Hemû kes berevaniyê dike ji bo gelê xwe, ji bo herêmê xwe. Kek kek belê. Kek Kenan ken çend kes biborî. Dikarî reqemekê bidî min çend ji aliyê we şehîd ketine û birîndar bûne û çend mîlîşiyatên Dîfa El Wetenî berevaniya niştimanî hatine kuştin, birîndarkirin? Niha weke tekezkirkirin ji bo ji vê agahiyê ji xwe Yek endamê me şehîd ketiye û yek birîndar bûye. Ama ê rejîmê rastiyê Dîfa Wetenî di nava hera pey de ew çêbûye. Heta niha jî ew encamên em bijin 100% hejmareke wilo taybet derketiye hejmara hatiye 100% nebûye ama heye çêbûye. Yanî hûn zanin jî hêza me heye. Em weke hêzê ewlehiya hundir Hêza me heye ku em parastina gelê xwe bikin, hem dîfa wetenî bê, hêzê rejîmê bê, çi hêz bê, hêzê tundrew bin, em îmkanê me hene, derfetê me hene ku em gelê xwe biparêzin jî û bersivê tûj û bersivê di cihê xwe, di zemanê xwe û di gotî di saeta xwe de û di cihê xwe de em bersivê bidin. Baş e. Niyeteke we heye, tu hedefeke we, armanceke we heye hûn Harat Tey, Taxa Tey kontrol bikin? Niha tiştekî ku em bibînin zirarê ji bo gelê me dike em ê her tiştî bikin. Yani tiştekî ku tadarî bike, her tiştekî ku tadariyê gelê me bike tişta heyî em ê bixwazin bikin hem parastin. Yani mafê me ye ku parastinê em bikin. Yek ji gotî çeka me ye, sîlaha me ye ku esasî ye ku em ji bo gelê xwe parastin e. Ev pêşa wek stratejîya me ye. Belê dibêjin peyamnêra me Vîvyan Fetah dibêje El Murabba El Emnî çarkoşeya emnî hatiye dorpêçkirin. Ew jî di nava Qamişlo de ye. Îhtîmal heye şer bigihêje wê derê? Rastî em naxwazin ew tesîda zêde çêbibe. Yanî hêza me hêza ewlehiyê ye, hêza gotî emanê ye. Ji bo ewlehiyê hatiye avakirin. Em naxwazin şerekî fera çêbibe ne li Qamişlo tenê li hemû Bakur Rojhilatê Sûriyeyê jî. Tenê em vê dixwazin yanî em naxwazin qada şer pere bikin. Em naxwazin kesê medenî bibine qurban. Em naxwazin heta heta gotî hemwelatiyê nava halat pey de jî em naxwazin gule jî yek tişte ji wan were kirin. Heta gule jî li kesî dikeve. Kesê sivîl ji bo me parastin in yanî. Em naxwazin şer para bibe, bilakes em bînin hemû netewên Bakur Rojhilatê Sûrî, hemû netewên Qamişlo bi Erebê xwe, bi Kurdê xwe, bi Siryanê xwe, bi Ermenê xwe ev siyaseta me ye, nava parastinê de bin. Baş e. Kurtayî em karin vê bêjin. Yanî em ne tesîdê ne, em ne şerqirkirina şer in. Em ne ku bom bixwazin şer nabêne gotî netewa de çêbê ji xwe yê çê nebê jî ev na ji ber çima felsefa me ya netewa demokratîk de, felsefa biratiya gela de, felsefa me ya ku nava rêveberiyê de hemû saziyê me rêveberiya xweser hemû hemwelatî di nav de ne. Ser vî esasî ew tiştê ku guman tê kirin dixwazin bikin ew ê ser nekevê. Baş e. Ji bo ev şer berdewam neke tu merc, tu şertên we hene? Şertên me yekemîn ku aliyê Komara Sûriye, hikûmeta Sûriye her wiha jî Rûsya jî hebekî ji vê komên bi rastî jî em karin bêjin murtezîqe ne yanî. Çawa em bêjin ha murtezîqên aliyên hêzên navnetewî ku rastî jî piştgirtiya hêzê tundrew dikin. Ev hêz jî ev wek bi navê Dîfaa Wetenî gereke hed jê were danîn. Hedekî dawî yanî. Ne her carekî êrîşekî bikin, êrîş werin kirin, bê aramî çêbibe, bê sikarî çêbibe. Ev berpirsyarî ya her du ka ye, gereke her du ser vê mijarê bisekinin û vî rengî bi dawî bibe yanî. Di vî şerî de tenê mîlîşiyatên Dîfaa el-Wetenî beşdar bûne yan jî tu hêzên girêdayî hikûmeta Sûriyê yan jî hêzên Rûs di vî şerî de cî girtine? Na, bêhtirê Dîfaa el-Wetenî ne. Aha. Baş e, hûn çima li gel Rûsan nakevin pêwendiyê? Meselen hinek pêwendiyên we yên dîplomatîk siyasî li gel Rûsan hene. Çima hûn ser vê mijarê li gel Rûsan di warê eskerî de meselen alî Rûsî yên eskerî li wir hene, li Metara Qamişlo hene, li gelek cihên din yên herêma Cizîrê hene? Ji xwe yanî mixabin yanî cihê eleqedar cihê têkiliya wana jî ji bo va mijarê halo gelek cara hewldan dan kirin ku ji bo xatirê dawistandinê ku çêbûn hem bi Rûsa re çê çêbûyî berî niha jî û niha jî heta wek niha jî yanî ev têkilî an ev bijin dawistandin çêbûne lê mixabin heta niha jî seknek baş seknek ceddî Çê nebûye ji aliyê wan ve. Ê me jî bersiva me ev e, em li dina hemû ragihandinê, ê me em amade ne ku em gelê xwe li her derî bidin jî û hêza me jî heye ku bikaribin bersivê bidin di wextê xwe de. Baş e. Tu ji berpirsê asayîşa asayîşê yî yanî yek ji kesên herî li pêş î desteya navxwe weke wezareta daxilî wezareta navxwe. Xelkê Qamişlo di aramî de ye kek Kenan? Belê tiştekî niha ji bo Qamişlo tune ye yanî niha ji bo Qamişlo hemû em çopê ne rewşa Qamişlo rewşa gelê xwe di halê aliyê sûkê de di aliyê em bêjin rojê niha de em di Remezanê de ne ez bakim rewş bo gel bila gel mutmein be yanî hêzên hemû jî di nava bajêr de ne û hêza me heye ku em nehêlin ti pirsgirêkê wilo mezin çêbibin heta ji me werê hemû derfetê ku li cem me yê ku peyda bibin û amade ne ku ku ti pirsgirêkên gotî di nava gel de çênebê taybet bajarê Qamişlo û li hemû herêma jî. Baş e. Ew xelkê ku hûn ji taxa Tey mesela min dîmen dîtin hêzên asayîşê, hêzên navxwe xelkê ji taxa Tey derdixin dibin cihên din. Hûn dibin wî xelkê ku ji taxa Tey derdixin li ku derê diparêzin? Cî heye? Baş xwe ev tiştekî esas e ji bo me. Yanî banga me jî di vê mijarê de ye ku em ji bo sivîla, ji bo gelê xwe. Gelê wê harê de yanî taybet bêtirê wana pêkatiya Ereb in derbasî herêmê nedibin. Hûn zanin Bakur Rojhilatê Sûrî rastî jî bûa hêlîniya hemû Sûriya. Yanî çawa em dikarin bêjin reqemên mezin milyona însan niha derbasî vê herêmê bûne weke aliyê xwe yê koçberî weke aliyê xwe yê ketina herêmê de ma ji bo hemwelatiyên hara tey Ji bo me ne pirsgirêk e ku em karibin çareseriyê ji bo we re bibînin jî û hem jî gotî miletê we, pismamê we, mirovê we jî hene li aliyê vî alî wek aliyê xwe yê eşîrtî, wek aliyê xwe yê êlî dikarin heve cem wan e. Yani ji bo me ne pirsgirêk e ji bo sivîla ve. Pirsgirêka mezin banga me jî ji bo malbatê va kesê ku rahiştine silah gereka ji zarokê xwe bêjin silah vî silahî deynin. Gelekî spas. Kenan Berekat, Hevserokê Desteya Navxwe ya Rojavayê Kurdistanê ji bajarê Rimêlanê mîvan bû.